Înşallah Rahman em dê nûke xîna mebhesê piştî ku biheştiya girt cihê xwe girt biheştê de ve cehenemiya jî cihê xwe girt cehenemê de. Ku Xwedayê Celle Ala Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem da zanîn we Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem îzna Xwedayê me umeta xwe da zanîn Celle Ala. Ve fî sehîhî Muslîm digirne an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma reza Xwedayê Teala her ke bît ene Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem ku Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem qal emir diket îza sare ehlel cenneti ilel cenneti ve sare ehlin nari ila narî. Wextekî gerê ehlê biheştê cihê xwe girt biheştê de ve gerê ehlê agirê cehenemê jî cihê xwe girt cehenemê de. Etta bil mewti heta yec'ale beynel cenneti ve nari feyuzbahu. Xuda Celle Ala dê emri melaîketê xwe ke dê wê mirina însan, mexlûqat, ecîne her tiştek pê dimirî dê înin wê mirinê îna navbenda biheştê û cehenemê de cihekî hey dê wê mirinê kujna. Ew wextekî ku emir nekuşte îdî mirin tîk çû. Ve yuqal ya ehlel cenneti la mewte ve ya ehlen nari la mewte. Dê gaz ken ew melaîketana gaz ehlê biheştê ken îzna Xwedê dê bijîne îdî mirin niye sehengû. Ve dê gaz ehlê agirê ken dê bijîne îdî mirin niye sehengû ebedî. Îca dê zêde bî keyfxweşî ser keyfxweşî bi ehlê biheştê zêdeya keyfxweşiyê. We dê zêde bî acizî û nerehetî ser ehlê agirê cehenemê bê be zêdeya nerehetiyê û dilnexweşiyê. We digirne ku Tirmizî digirta Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem ku Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem emir ket, Felew ene ehede mate ferehe lemate ehlel cennetî. Heke yek miriba be keyfxweşiyê û dilxweşiyê û dilxweşiyê û keyfxweşiya dinya û qiyameta da ehlê biheştî hingî mirin. Ew wextekî ku melaîketa gaz kir êdî mirin têk çû hîna mirin. Welew ene ehede mate hezan lemate ehl narî. Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem heke yek miriba be aciziyê û nerehetiyê da ehlê agirê hingî mirin êdî nediman. Be hinda nerehet û aciz bin, acizî û nerehetiya xwe da da mirin. Ey birayê bisulman, ey gelê genca ca teqwaya Xwedayê bikin, Xwedayê bitirsiyên. Her gunehek guneheke kiçke bît mezin bît. Nebêje ew e çi niye ew guneha kiçke ye, ew he kiçke ye, ew he kiçke ye. Gote ê kir te, du kir te, sê kir te, çar kir dê mezin bin. Dê fêle be, dê kiçke key, piştingî dê mezin key, piştingî şeytan dê he mirû înê dibet heta mirû xirab diket. Mirov serrekê de dibet. Înşallah Xuda Celle Ala me hemiya dê muhafize ket, kulu xirabiyekê, kulu hîle hewlê şeytani, kulu nerehetiyekê, kulu heramiyekê, kulu serkûtiyekê, kulu pêxasiyekê, kulu cergebezekê, kulu bêdîniyekê. Înşallah Xuda Celle Ala her gunehekê kiçke û yê mezin dê me lê muhafize ket. Nebije ew guneha kiçke ye heta ku nezer kirin çawa berê xwe dane jinkê, berê xwe dane kiçkê veya kiçik veya jinik berê xwe da zalim e, ew jî guneh e, ew jî heram e, ew jî nezer e. Hembilê ku serkûtî, serkûtî însanê kiçka serkût veya jinka serkût keyte sûqa xwe bazara çend însan, çend mumîn çayan lê bikewît hin guneh digete wî. Çend gete wan hindî xira digete wê jî. Çimkî ev bûye sebebê wê gunehê, ev bûye sebebê wê nezerê, ev bûye sebebê wê xirabiyê, ev bûye sebebê wê wê bêdîniyê, ev bûye sebebê wê wê nerêkpêkiya îslametiyê ku exlaqê îslamê tê de xira dibît, ku exlêqî exlaqê genca û zalama xisûsan exlaqê genca tê de xira bît. Înşallah Nûke paşa, xîşkêd mu'mîn, kiçêd mu'mîn, yêd busulman dê xwe qapat ken, dê taze temîz bin, dê gurey Xudayê Pêxemberê Xudayê rê kê eçin, dê berê xwe dane Qur'anê, dê berê xwe dane şerîetê Pêxembere, dê berê xwe dane dînê xwe, dê berê xwe dane rêka Xudayê Pêxemberê Xudayê, hem gencêd me, hem kiçkêd me, Dê bi xwe berê xwe danê tehiyatê û tehiyata xwe rewan ken, fatiha xwe rewan ken, nûjî xwe kurê çitû ken, ku dê xusla cinabetê çitû raken, her tiştekî şolekê dînê dê bi xwe araştirmîş ken, dê pisyar ken, dê dû çin. Înşallah Xuda Celle Ala me hemiya muhafaza ke kulu fitna belayekê dinya û qiyameta. Amîn. Elhamdulillah Rabbil Alemin.